Hûn gudariya Radyoyê Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoyê Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê sisê sivatê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Ev bûn 14 roj artêşa Tirkiyê û çekdarên Artêşa Azad ya Sûriyê êrîşa ser herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê de zêdetir û dijwartir kirine. Li gorî zanyariyên ji Efrînê ve artêşa Tirkiyê û çekdarên Artêşa Azad ya Sûriyê hefteya borî dest bi êrîşeke mezin bo ser navenda bajarokê Raço û herwiha gundên derdora wê kirine. Gorî van agahiyan artêşa Tirkiyê bi giranî navenda Raço topbaran dike û di êrîşan de bi dehan guleyên topê li navenda bajarokê Raço ketine. Herwiha derdora wî bajarî dest bi êrîşeke bejayî kirine. Çavkaniyên YPG'ê ragihandine ku li gundê Gevrê Reş ku ser bi Raço ye şerekê giran navbera şervanên YPG, HSD û hêzên Tirkiyeyê de derketiye. Artêşa Tirkiyê di êrîşê xwe derva tankan jî bi kar tîne. Medya nêzîkî YPG'ê jî ragihandiye ku êrîşên artêşa Tirkiyê bo ser bajarokê Şîjê didomin û gundê Xelîl şerekî giran di navbera şervanên YPG, HSD û hêzên artêşa Tirkiyeyê de derketiye ku heta niha berdewam e. Ji aliyeke din ve firokeyên şer yên Tirkiyeyê jî ser ezmanê herêma Efrînê difirin û herêmê bombebaran dikin. Herwiha li gorî ajansa fermî ya dewleta Tirkiyê firokeyên artêşa wî welatî belavoka li bi sê zimanan bi zimanê kurdî, tirkî û erebî avêtin xwarê û li ser xelkê herêmê belav kirin. Medya fermî ya hikûmeta Tirkiyê ragihandiye ku di van belavokan de ku bi navnîşana ji xwişk û birayên me yên Efrînî re dest pê dike, tê gotin ku pkk, PYD, YPG û DAIŞ li dijî cînarê xwe çek hildane û mizgeftan xirab dikin û divê dawî bi van were anîn. Herwiha li van belavokan de hatiye gotin, Efrîn ya xelkê Efrînê ye, ber bi rojên aşitî, sihet, aramî, bawerî û bereketê ve. Aliyeke din ve YPG'ê ragihandiye kontrola gundê Hemamê yê ser bajarokê Cindirêsê ve vegerandiye bin desthilata xwe ku pêr ji aliyê hêzên artêşa Tirkiyê û çekdarê Artêşa Azad ya Sûriyê ve hatibû kontrolkirin. Roja bîstê çileya 2018 artêşa Tirkiyê dest bi operasyona ser Efrînê kir û heta niha jî ji ber topbaran, bombebaran û şer û pêvçûnên navbera artêşê Tirkiyê, Artêşa Azad û Sûriyê û Yekînayên Parastina Gel ji her du aliyan gelek kes bûne qurbanî. Tevî ku berî niha Rêveberiya Xweser li Efrînê daxwaz kir ku artêşa Sûriyê destwerdanê bike û parastina sînoran bike, di vê çarçovayê de Serokatiya Tevdemê Aldar Xelîl ji ajanseke Fransî re ragihandibû ku Rêveberiya Xweser ya Efrînê li ser Rûsya pêşniyar kiriye ku artêşa Esed vegere ser sînor û parastina sînorên Sûriyê bike. Lê hikûmeta Esed merc daniye ku heya Rêveberiya Xweser Efrînê neyê hilweşandin ev alîkarî nake. Xelkê Efrînê jî vê mercê hikûmetê red dikin. Artêşa Tirkiyê bi mûşek û hewanan gundê Zormixarê ya Rojavayê Kobanê topbaran kir û şervanên Yekînayên Parastina Gel çeperên parastinê bersîva topbarana artêşa Tirkiyeyê dan. Bi şeşê vê mehê ve topbarana artêşa Tirkiyê bo vê navçeyê Rojavayê Kurdistanê berdewam e û şervanên YPG û Yekînayên Parastina Jinan jî çeperên parastinê de bersîvê didin. Li gorî şervanên YPG yên çeperên şer de gundê Zormixarê ji ber topbaranê artêşa Tirkiyê tenê zerar gihîştiye sivîlan. Tevî ku artêşa Tirkiyê bi hemû çek û tank û firokeyên êrîşî ser Efrînê kiriye, lê gundên herêma Kobanê û bajarên Cizîra Rojavaya Kurdistanê wek Amûde, Qamişlo û Dêrikê jî top û mûşekên xwe bêpar nekirine. Nexweşxaneya Efrînê ji ber bordûmana balafirên şer yên Tirkiyeyê tije birîndar bûye. Beşekî mezin ji birîndaran xelkê sivîl in. Di nava wan birîndaran de zarok û jin hene. Tê gotin heta niha bêtirî 60 kesan canê xwe ji dest daye û herî kêm 170 kes jî birîndar bûne. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand heta niha 25 leşkerên wî welatî di êrîşên ser herêma Efrînê de hatine kuştin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan pêşemê li Koşka Serokatiya Tirkiyê ya Beştepe ya Enqereyê civiya û axaftinek pêşkêş kir. Erdogan di axaftina xwe de behsa êrîşa artêşa Tirkiyê ya li ser herêma Efrînê ya Rojavaya Kurdistanê jî kir û hejmara kuştiyên artêşa wî welatî eşkere kir ku heta niha 25 leşkerên wî welatî di êrîşên ser herêma Efrînê de hatine. hatine kuştin û tekez kir ev dê li ser êrîşê xwe bo ser Efrînê berdewam bin. Serokkomarê Tirkiyê herwiha got ku di encama êrîşên artêşa wî welatî bo ser Efrînê de 800 şervanên YPG-HSD jî hatine kuştin. Hema wê rojê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk jî derbarê şerê Efrînê de amereke nû belav kir û tê de ragihand, ji destpêka êrîşên li ser Efrînê ve heta îro 473 leşkerên Tirkiyê û çekdarên Artêşa Azad ya Sûriyê ji aliyê şervanên wan ve hatine kuştin. HSD her wiha ragihandiye ku heta niha 34 şervanên wan şerê Efrînê de jiyana xwe ji dest dane. Berdevkê YPG'ê Rojhat Roj ragihand ku şer û pêvçûnên li Efrînê bi hemû dijwariya xwe dewam dikin û giraniya şer jî bi taybetî ji sê aliyan ve dewam dike. Her wiha Rojhat Roj got ku artêşa Tirkiyê li herêmê çekên ku hatine qedexekirin herêmê bi kar tîne û dê ti dewar radestî ti hêzê nakin. Berdevkê YPG'ê Rojhat Roj da zanîn ku biryara van ev e, ew ê heta dawî li hemberî êrîşên Tirkiyê, dagirkariya El Nusra û El Qaydayê bisekinin û heta dawî ew ê şer bikin. Me bangî ti alî nekiriye ku bikeve navbera me, em ti dewer radestî ti aliyan nakin û em ê berxwedana xwe û îrada xwe bi ser bikevin û ev jî dê di rojên beriya me de derkeve holê. Rojhat Roj li ser ragihandina çapemeniya Tirk de jî diyar kir ku şerekî psîkolojîk dimeşîne û vindayînên ku ragihandin ne rast in. Hevserokatiya Kantona Efrînê ragihand wan ti danûstandin bi Rûsyayê re nekirine derbarê radestkirina Efrîn ji hikûmeta Sûriyeyê re. Hevseroka Desteya Cîbicîkar ya Efrînê Hêvî Mistefa ji ajanseke Rûsî re ragihand, Tewaya nûçeyên behsa radestkirina Efrînê ji hikûmeta Sûriyeyê re dikin dûr in ji rastiyê. Êrîşa li ser Efrînê hatiye kirin ji ber vê yekê ku YPG'ê red kir ku Efrînê radestî hikûmetê bike. Hêvî Mistefa got jî, Şeş sal e ev kar ji bo yekperçeyê Sûriyê dikin. Hikûmeta Sûriyê ragihand bersîva firokeyên Tirkiyê bide. Ji ber wî jî dema êrîş li ser Efrînê çêbû, wan daxwaz ji hikûmetê kir ku Efrînê biparêze ji ber ev beşek ji Sûriyê ye. Hevseroka Desteya Cîbicîkar ya Efrînê amaje bi vê jî kir, gotûbêj û danûstandinên wan yên dîplomasî berdewan in ji bo danîna sînoreke ji êrîşên li ser Efrîn lê hîn ti encam wernegirtine. Ajansa Fermî ya Dewleta Sûriyê Sana pêşemê yekê Sibatê ragihand ku Wezareta Derve ya wî welatî derbarê rewşa Efrînê de daxêniyek daye û êrîşa Tirkiyê ya ser vê herêmê weke dijminatiyeke eşkere ya Tirkiyê li hember Yektiya Komara Erebî ya Sûrî û yektiya axavî û binpêkirina prensîpên xwestina Neteweyên Yekgirtî ye. Wezareta Derve ya Sûriyeyê ragihandiye derbarê êrîşa Tirkiyê ya li ser Efrînê de name Sekretarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî û Serokê Encûmena Asayîşa Navdewletî re şandiye û tê de diyar kiriye ku Tirkiye li ser belavkirina zanyariyên ne rast yên derbarê êrîşê de berdewam e û tekez kiriye ku ev hewlên Tirkiyê bawerî bi ti kesî nayîne. Wezareta Derve ya Sûriyê amaje bi hebûna leşkerî ya Amerîka ji nav axa Sûriyê jî kiriye û ragihandiye ku Hevpeymaniya Navdewletî ya ku Amerîka seroktiya wê dike ji bo rewekirina tawanên ku li Sûriyeyê de dereqa sivîlên bêguneh de pêk tîne, hemam sebeb li xwe re dike hincet. Operasyona li dijî Efrînê li Ewropayê yektiya Kurdan pêk anî. Şer çar perçeyên Kurdistanê gel hatiye bo hev. Gelê Kurd yê Ewropayê partî siyasî û cudatî dane alîkî, bê navber û bi girseyî çalakiyan dar dixin. Dîsa Tirk, Ereb û gelên Rojhilata Navîn yên azadîxwaz û demokrat jî piştgiriyê didin. Her wiha dostê Kurdan gelê Ewropayê jî beşdarî çalakiyan dibin. Him jî bi girseyên mezin beşdarî meşan dibin. Kesayet, sazî, kom û komel pêl bi pêl dimeşin. Berxwedana Kobanê, berxwedana hemberî DAIŞ'ê û daxwaziya xweserî û demokrasiyê ji bo Ewropiyan giring e. Meş û çalakiyên gelê Kurd û dostên wan bandorê li ser siyasetê dike. Hikûmetên ku piştgiriyê didin Tirkiyeyê an jî bêdeng dimînin na ev qasî jî rehet nînin û ne mimkun e li hember rexneyên raya gel bê biryar bimînin. Fermandarê Hêzên Navendî yê Amerîkayê Joseph Vettal ragihand ku di mijara têkoşîna li dijî DAIŞ'ê de divê ciyan minetdarê Kurdan be û diyar kir ku ew dê piştgiriya YPG'ê de berdewam bin. Fermandarê Hêzên Navendî yê Amerîkayê piştî serdana xwe ya bo Îraq û Îranê biriya telekonferansê pirsên rojnamevanan bersîvandin. Vettal destnîşan kir ku Kurdan fedekariyeke mezin nîşan daye û wiha pê de çû. Divê bala me li ser fedekariya şirîkên me be ku di têkoşîna dijî DAIŞ'ê de nîşan dane. Ji artêşa Îraqê û HSD bi hezaran kes dema bajarên girîng rizgar kirin an mirin an jî birîndar bûn. Berî bi çend rojan ez Reqayê bûm û min şidata li wê derê dît, fermandarê Hêzên Navendî yê Amerîkayê got. Beşa mezin ya hevldana vî karî şirîkên me yên qadê dan û xwîna xwe rijandin. Em hemû civaka cîhanê divê em minnetdarê van bin. Ji wê tal hate pirsîn li gel operasyona Tirkiyeyê jî dê piştgiriya we ji bo YPG'ê berdewam bike. Ew wê tal bi zelalî got belê û wiha pê de çû, Heta ku ew dijî DAIŞ'ê tê bikoşin em ê piştgiriya wan bikin. Ev polîtîkaya hikûmeta me ye. Pisporên Rûsî ragihandin ku li herêmê şerê Amerîka û Tirkiyeyê dernakeve, lê her biçe pirsgirêk û nakokiyên navbera her du nehpeymanên NATO'yê li ser Sûriyê zêdetir û kûrtir dibin. Tirkiye dixwaze Amerîka ji Minbicê vekişe lê Amerîka radigihîne ku ew nafikirin ji Minbicê derkevin. Li gor pisporên Rûsî her çiqas Amerîka li ser operasyona Tirkiyê bo ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê Bêdengiyê hilbijartî be jî lê siberojê dê va nabe ji ber ku Enqere diçe dixwaze zêdetir bandora Amerîka li Sûriyê kêm bike û ev yek jî bi dilê Rûsyayê ye. Der barê mijarê de pisporê Zanîngehê Fînansî û Zanistên Siyasî ya Rûsyayê Gevorg Mirzayan ragihand ku Serokkomerê Tirkiyê û karbidestên hikûmeta Tirkiyê niha operasyona leşkerî dane destpêkirin da ku hemû herêmên Kurdan Sûriyê kontrol bikin. Roja siyê Çileyê bi Serokatiya Rûsya Kongreya Diyaloga Niştîmanî ya Sûriyê Soçiyê dest pê kir. Kongreya Diyaloga Niştîmanî ya Sûriyê li bajarê Soçiyê yê Rûsyê bi amadebûna 1511 kesan ji pêkhateyên wî welatî li gel û nûnerên welatên garantor Tirkiye, Îran û Rûsya hat lidarxistin. Berî demekê jî kongrê bi dawî hat. Kongreya Diyaloga Niştîmanî ya Sûriyê li Soçiyê bi gotarek Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov dest pê kir. Lavrov di gotara xwe de got, Tevayiya pêkhatayên Sûriyê amade ne. Endamên daîmî yên Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî, Amerîka, Brîtanya, Fransa, Misir, Îraq, Urdun, Qazaxistan, Libnan û Erebistana Saûdî jî ji bo vê kongreyê hatine vexwendin. Şanderê Serokê Rûsyê yê taybet ji bo Sûriyê Alexander Lavrentiev Berî niha eşkere kiribû yek ji armancên Kongreyê Soçî avakirina komîteke destûrî ku bikare hîmê destûreke nû ji bo Sûriyê dane. Li gorî agahiyên berdest 94% beşdarên kongreyê ereb in, 6% jî kurd in, êzîdî, suryanî, ermenî, çerkez, çeçen, daxistanî, abxazî, tirkmen û drûzî jî cî digirin. Li gor peyama dawî ya kongreyê ji raya giştî û di kongreyeke rojnamevanî de aliyên beşdar li gel welatên garantor ragihandin ku divê rêz li serwîrî û yekrêziya xaka Sûriyeyê were girtin. Her wiha tekez kirin pêwîst e gelê Sûriyê bi hilbijartinê biryarê li ser pêşeroja xwe bide. Wezîrê Karên Derve yê Rûsî Sergey Lavrov derbarê koma opozîsyonên li Stenbolê daxêniyek da û got, Bi sedemên derweyî beşdarî kongreyê nebûn. Lavrov eşkere kir ku piştî komê biryar da ku beşdarî kongreyê nebin, erkên xwe dane cigirê wezîrê Tirkiyê. Beşdarên kongreyê bertek nîşanî logoyeka ala Sûriyê li ser e ku li balafirxaneyê û navenda kongreyê hatibûn daliqandin dan û nexwestin têkevine welêt. Komê biryar da ku beşdarî kongreyê nabe û mafê xwe yê opozîsyonê dan şandî Tirk. Endamê Konseyê Rêvebir ya KCK û Endamê Komîteyê Rêvebir ya pkk Murad Karelyan ragihand, pêwîst e nûnerên Kurd beşdarî li Kongreya Soçî bikin. Murad Karelyan got, Gelê Rojavayê Kurdistanê baş zane di rewşên şer û aşîtiyê de berjewendiyê xwe biparêze û piştrastiya xwe anî ziman. Karelyan daxwaz ji YNKS û TEV-DEM'ê kir ku bi hevbeşî beşdarî Kongreyê Soçî bikin û ti aliyek bê aliyê din beşdarî kongreyê nebe. Berî niha jî ji ber nerazîbûna Tirkiyê, PYD û TEV-DEM ji bo Kongreyê Soçî nehatin vexwendin û tevî ku endamê Komîta Rêvebir ya PKK'ê Murat Kareylan ji TEV-DEM'ê re gotibû eger TEV-DEM bê vexwendin dibê ev beşdar bibe ji ber ku ev kongrê giring e lê TEV-DEM nehat vexwendin. Aliyê din tevî ku opozîsyona Sûriyê hatibû vexwendin lê Koalîsyona Opozîsyona Sûriyê û Encûmana Niştîmaniyê Kurd li Sûriyê YNKS ku beşekî koalîsyonê ye red kirin ku beşdarî wî kongreyê bibin. Hevserokê Tevgera Civaka Demokratîk, Tevdem, Aldar Xelîl ji Reutersê re diyar kir ku karbidestên Kurd ew ê bi îhtimaleke mezin beşdarî civîna Soçî nebin. Ewî got, Ser herêma me êrîşên Tirkan hene û gava em li peyamên û piştgiriya veşartî yên Rûsya û Tirkiyeyê jî binêrin ti wateya beşdarbûna civînê namîne. Xelîl da zanîn ku dema amadekariya Soçî karbidestên Kurd hatine vexwendin, lê pişt re ser civînê ti agahî û vexwendinên fermî nestandine. Yekînayên Parastina Gel ku têkoşîna dijî Dewleta Îslamî DAIŞ'ê de hevalbendê Amerîkayê, Rûsya bi îxanetê tawanbar dike. Wezîrê Derve yê Rûsî Sergey Lavrov diyar kiribû ku karbidestên Kurd jî bo Kongreya Diyaloga Neteweyî ya Sûrî hatine vexwendin. Lavrov dabû zanîn ku komên Kurdan yên li Sûriyê di pêvajoya siyasî ya siberojê de dê rolekî giring bilîzin. Hefteya borî kovara Brîtanî Economist nûçeya xwe ya ku êrîşa Tirkiyê ya li ser Efrînê nirxand da ragihand ku heke Erdogan êrîşa xwe ya li hember YPG'ê ber bi rojhilatê Firat ve berfireh bike, dibe ku leşkerên Amerîka û yên Tirkiyê rû bi rû bimînin. Bindayiyeke ku aliyeke bide jî dê her tiştî ser û binî hev bike. Kovarê Dawiya gotara xwe de wiha nivîsiye, Heta Rûsya ku qada hewayî ya Sûriyeyê kontrol dike, Tirkiye bisekinîne an jî xanî bike, dibe mirov bisekine ka dê Tirkiye çi qasî bi nav axên Efrînê de biçe. Heger YPG xeyala xwe ya xweseriyê jî bîr bike û li hember ku Sûriye wan ji Tirkiyeyê biparêze, rejîma Sûriyeyê nas bike, dibe ku Rûsya wê yekê bike. Leşkerên Tirk li gorî êrîşên wan yên li hember DAIŞ'ê berxwedaneke gelek mezintirîn ya YPG'ê re rû bi rû mane. Lê belê di rakêşiya ku di navbera du endamên NATO'yê de zêde dibin, dibe ku dereke din biteqin. Li Sûriyê 2000 leşkerên taybet yên Amerîkayê hene û gelekî van li rojhilatê Efrînê ne. Heke Erdogan êrîşa xwe ya li hemberî YPG'ê bi van herêman ve berfireh bike, leşkerên Tirk û leşkerên Amerîkayê dibe ku rû bi rûyê hev bibin. Berdevka Wezareta Karên Derve ya Rûsyê Maria Zakharova ragihand ku Rûsya xiyanet bi Kurdan re nekiriye û got, Em dibînin ku hîn siyasetmedarên Kurd daxuyanî xwe de bilêv dikin ku Rûsya çavê xwe ji operasyona Tirkiyê ya li ser Efrînê girtiye û xiyanet bi Kurdan re kiriye. Berdevka Wezareta Karên Derve ya Rûsya di civîna heftena de bi endamên çapameniyê de li ser pirsa rojnamevanekî va axivî. Di vê çarçovayê de em dixwazin bêjin ku Tirkiye rewşa li Bakurê Sûriyê ji bo ewlehiya xwe wek xetereyeke dibîne. Ji derketina vê rewşê Rûsya ne berpirsyar e. Hikûmeta Sûriyê ji bo bidestxistina kontrolkirina welêt ji aliyê hîn kesan ve hat astengkirin. Rûsya ji vê jî ne berpirsyar e. Zaxarova da zanîn ku Rûsya li herêmê piştgiriyê nade tu hêzan ku bi dewleta Sûriyê re bikeve reqabetê. Wekî ku tê zanîn bi destpêka pêrastina li ser Efrînê, şêwirmendê YPG'ê Sîpan Hemo daxuyaniyekê xwe de gotibû, Rûsyê ku ev du sal li Efrînê bi xwedî hêz bû, xiyanet li Kurdan kir. Moskow di çarçoveya operasyona Tirkiyê ya li Efrînê de bangî aliyan dike ku bi pîvan tev bigerin. Maria Zakharova diyar kir, Moskow di çarçoveya operasyona Tirkiyê ya li ser Efrînê de bang aliyan dike ku bi pîvan tev bigerin. Hêzên Sûriyeyê Demokratîk xwest ku Rûsya helwesta xwe li hemberî êrîşa Tirkiye û komên piştgiriya wan dike li ser Efrînê zelal bike û herwiha bangî li Hevpeymaniya Navdewletî ya Amerîkayê pêşengiya wê dike ku berpirsyariyên xwe bîne cî. Fermandariya Giştî ya HSD li operasyona dijî Efrînê daxîniyek da. Daxîniyek civîneke rojnamevaniyê li navçeya Eyn Îsayê ji aliyê berdevkê HSD'ê Kîno Gebrêlî ve hat xwendin. HSD daxiya xwe da bangê Rûsyê û hevpeymaniya navdewletî ya dijî DAIŞ'ê ya ku Amerîka serokatiya vê dike kir û got ku berpirsyariyên xwe li hemberî hêz û gelê me yê Efrînê bînin cî. Endamê Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriyê Demokratîk Rêdûr Xelîl tevpeyvînekî de ragihand ku pêwîst e Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê helwesteke cidî derbarê êrîşên Tirkiyê ser Efrînê bide xuyakirin, ger na wê bawerî di navbera wan de nemîne. Rêdûr Xelîl diyar kir ku ev êrîş wê bandorê li ser şerê dijî DAIŞ'ê bike û got, Êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê êrîşeke li dijî hevpeymaniyê ye. Fermandarê Serokatiya Navendê ya Amerîkayê Joseph Votel ragihand ku welatê wî hêza xwe yê leşkerî ji bajarê Minbicê venakişîne. Kanala CNN ya Amerîkî li ser zarê Fermandeyê Serokatiya Navendê ya Amerîkayê Joseph Votel ragihand ku tu planên vekişandina hêza wan ji Minbicê li bakurê Sûriyê nînin tevî ku Tirkiye ev yeka ji wan daxwaz kiriye. Tê zanîn ku 2000 leşkerên Amerîkayê bi armanca şerê DAIŞ'ê û piştgiriya hêzên Sûriyê Demokratîk Sûriyeyê bi cî bûne. berî na Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê ragihandibû ku divê Amerîka pêwendiyê xwe bi HSD'ê qut bike û hemû çekên berî na radestî wan kirine bistîne. Her wiha leşkerên xwe jî ji bajarê Minbicê vekişîne. Nadiya Murad divê êrîşên Tirkiyeyê li ser Efrînê cî de rawestin. Keça Êzdî Bayloza Niyatên Pak ya Netewayên Yekbûyî, aktîvîsta mafê mirovan û nivîskar Nadiya Murad ser hesabê xwe yê Twitterê derbarê Efrînê de daxênîkî da û tê de bangî Netewayên Yekbûyî, Wezareta Derve ya Amerîkayê û ya Rûsyayê kir ku demildest destwerdanê bike û jiyana gelek mirovên bêtawan biparêzin. Nadiya Murad diyar kir, Ez bangî hemû aliyên li Sûriyê dikim ku bala xwe bidin têkbirina DAIŞ'ê û misoger bikin ku careke din venegere. Di beşeke daxînî xwe de Nadiya Murad dibêje, Civaka Kurdî li bajarê Efrînê ji kontrolkirina komên leşkerî yên Sûrî Îslamî yên gel artêşa Tirkiyê şer dikin, ditirse ji ber ev komên radîkal fundamentalîst in ku gelê herêmê û bi taybet Êzdî ji wan ditirsin. Li gor nûçeyê rojnamaya Îzvîstiyê ku dispêre çavkaniyeke Kurd, Ji bo herêma Efrînê teslîmî hêzên hikûmetê were kirin, di navbera Kurd û Rêveberiya Şamê de hevdîtin pêk tên û Rûsya jî navbênkariyê dike. Çavkanî daxaftina xwe ya rojnameyê de gotiye, Em amade ne Efrîn û herêmên derdor teslîm bikin, lê divê berjewendiyên me zirar nebînin û garantî were dayîn. Çavkaniyekî dîplomatîk yê Rûsî jî daxaftina xwe de got, Der barê mijarê de hê biryara dawî nehatiye dayîn û hevdîtin dewam dikin. Rûsya di navbera aliyan de navbênkariyê dike û ji bo tesbîlkirina Efrînê bo Şamê dixwaze Kurdan bide bawerkirinê. Serokê Konseya Otonomiya Federalê Çandî ya Neteweyên Kurd yên Rûsyê Ferhat Patiyev îdiyan rojnamayê serrast kir û got, Hevdîtin pêk tên. Wek Rûsan şertên Kurdan jî hene. Dema Kurdan li ser Efrînê li hev kir wê biryar jî were dayîn. Berpirsa Neteweyên Yekbûyî Ursula Müller di xeftina xwe de ragihand ku heta niha zêdetirî 15,000 bidaniyên Efrînî ji ber êrîşan malê xwe terikandine. Ursula Müller di xeft xwe ya Konseya Vilayî ya Neteweyên Yekbûyî de got, Agahiyên ku sivîl têne kuştin û birîndar dibin em dibihîzin. Heta niha zêdetirî 15,000 kesan herêmê malên xwe terikandine û ji wan nêzîkî hezar kesî derbasî Helebê bûne. Müller bi dewamiya axaftina xwe de got, Her wiha agahiyên ku Rêveberiya Efrînê derketin û ciguhêrandina sivîlan asteng dike jî tê ber guhê me. Zanistvanê siyasî yê Rûsî Vladimir Yevseyev ji Sputnikê re axivî û got ku avakirina dewleteke Kurdî li Bakurê Sûriyê bo Rûsyayê neyênî ye, lê di mijara serxwebûnê de rola herî sereke dê Rûsya bilîze. Lewra ev geşedan dibe ev yek bibe sedema perçebûna Sûriyê, destûra avakirina dewleta Kurdî li Sûriyê nayê dayîn. Li gorî wî pisporê siyasî Rûsya dikare bo pêşeroja Kurdan li Sûriyê dê çawa be Kurdan qane bike. Zanistanê Rûsî destnîşan kir ku rêveberiya Sûriyê bi tundî li dijî dewleteke federalî derdikeve lê dibe di bin çarçovayên de serxwebûn bo Kurdan were dayîn û di vê mijarê de jî rola sereke dê Rûsya bilîze lema ku Rûsya aktorê herî mezin a xwe Sûriyeyê ye. Duh berî nîvro li bajarê Silêmaniyê jimareke mezin ya Kurdistaniyan hev kom bûn û xwepêşandanek dijî êrîşên dewleteke Tirk yên bi ser kantona Efrînê û piştevaniya bo berxwedana Efrînê û gelê Kurd yê Rojavayê dar xist. Xwepêşandaran dirûşmên wek mirin û sersorî bo êrîşkarên Tirk, serkeftin û serbilindî bo gelê Efrînê û şervanên Kurd, berevanîkarên xaka xwe qediyan û herwisa çendin daxuyanî ji aliyê rêkxarê xwepêşandanê hatin xwendin. Daxuyaniyê de êrîşên dewleta Tirk bo ser kantona Efrînê hatin şermezar û protesto kirin û piştgirî ji bo gelê Kurdê Rojava û şervanên Efrînê hat nîşandan. Fraksiyonên Kurdistanî yê di Parlamentoya Iraqê de êrîşa li ser Efrînê şermezar dikin û daxwaz civaka navdewletî û Encûmena Asayîşa Navdewletî û welatên navçe kirin rola xwe bigirin ji bo aramkirina rewşê û rawestandina şerê li ser Efrînê. Fraksiyonên Kurdistanî daxwaz ji Tirkiyeyê dikin siyaseta xwe ve biçe û her pirsgirêk biriya danûstand gel hêzên Rojavayê Kurdistanê çareser bike ku wê hêzê qurbaniyên mezin di şerê dijî DAIŞ'ê de dane. Bi biryara hikûmeta Iraqê, artêşa Iraqê û fermandeya operasyonên ji bajarê Kerkûkê vekişand û li cihê wan sê firqeyên polîsên federal hatin cîkirin ku hejmara wan 7500 polîs e. Heta niha rewşa Kerkûkê aloz e û normal nebûye, welatî ji rewşê ne piştrast in û gelek kes jî koçber bûne û di rewşeke xirab de dijîn. Hêzên Iraqî yên Kerkûkê bi serê xwe re tevdigerin û dema tevgerên leşkerî û operasyonan de hewanhengiyê li gel îdare, encûmena parêzgehê û. û Lîjneyê Ewlekarî nakin. Aliyên Kurdistanî jî li ser mijara Kerkûkê nakok in û piştî dagirkirina bajêr ji aliyê artêşa Îraq û Heşda Şeybî şezdeh Cutmeyê 2017 salê ve heta niha Encûmena Parêzgehê Kerkûkê neciviyaye û Serokê Encûmanê jî li Hewlêrê ye. Partiya Demokrat ya Kurdistanê tekez dike ku heta pêşmerge venegerin Kerkûkê ev jî venagerin. Li gor Yektiya Niştîmanî ya Kurdistanê jî vegera PDK'ê dê beşek ji pirsgirêkên bajêr bên çareserkirin. Banka Navendî ya Iraqê sizayê ser bankayên Kurdistanê rakir ku wek karvedaneke beramber referenduma serxwebûnê ya 25 Îlonê dabû ser bankeyan. Roja Duşemê 29 Çileyê Parlamentoya Iraqê daxwaza Banka Navendî ya Iraqê bo rakirina hemû mekanîzma û sizayên beramber saziyên darayî û bankayên Kurdistanê pesend kir. Di vê derbarê de endamekî Kurd yê Lîjneya Darayî ya Parlamentoya Iraqê got, Parlamentoya Iraqê biryareke xwe ya berî ku li dijî Herêma Kurdistanê dabû hilweşand û piştî hilweşandina vê biryara parlamentoyê Banka Navendî ya Iraqê wek berê bi weke normal li gel bankayên Kurdistanê tevdigere. Parlamentoya Iraqê berî niha biryareke da xwe ji Banka Navendî ya Iraqê kiribû ku hemû danûstandinên bankî li gel bankeyên Herêma Kurdistanê rabigire. Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê ji ber şerê van dijî DAIŞ'ê ji xelata Nobelê ya Aşîtiyê re hatin kandîdekirin. Çarşemê roja dawî bû ji dema pêşkêşkirina navê bibijêrên xelata Nobelê ya Aşîtiyê. Navê hêzên Pêşmerge jî ji aliyê parlamentarê Norwêjî Hînmar Şokolat ve hate kandîdekirin û kete lîsteya berbijêran. Medyayê Norwêjî serzarê parlamentar Hînmar Şokolat ragihandibû ku eger Pêşmerge li sengerên şerê dijî DAIŞ'ê nebûn, Niha rêxistina DAIŞ'ê mezintirîn û bihêztirin rêxistin bû. Herwiha tekez kir ku hêzên pêşmerge hêja ne xelata Nobelê ya cîhanî werbigirin. Deng û behsên cîhanê. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu ragihand ku operasyona artêşa Tirkiyê ya ser herêma Efrînê dê berdewam be. Çavuşoglu bersîva Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron jî da û got, Fransa nikare derbarê Efrînê de dersê bide me. Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron jî rojnameya Le Figaro re bal kişandibû ser êrîşên artêşa Tirkiyê û hêzên girêdayî wê bo ser Efrînê û gotibû, Divê operasyona Tirkiyê ya li dijî Efrînê tenê çerçoweya têkoşîna dijî terorê de bimîne û nebe operasyoneke dagirkariyê. Çavuşoglu bersîva wan gotinên Macron da û got, Ne Fransa ne jî welatekî din nikare derbarê Efrînê de dersê bide me. Ewropî dirû ne. Ti welatek bi qasî me yek parçeyê axa Sûriyê naparêze. Armanca operasyonê ne li hemberî pêkhatayê navçeyê ye. Bi temamî em dixwazin vê navçeyê paqij bikin. Herwiha armanca me nehiştina gefa li ser welatê me ye. Li Parlamentoya Almanya operasyona artêşa Tirk ya li hemberî Efrînê hat nirxandin. Hemû partiyên Alman ragihandin ku operasyona leşkerî ya Tirkiyê dijî hiqûqê navneteweyî herwiha opozîsyonê ji bo ku hikûmeta Almanyayê bertekên tundî nîşanî operasyonê Tirkiyê nekir ev rexne kir û got bêdengiya welatê wan nayê qebûlkirin. Li gor nûçeyê li ser daxwaza Partiya Çep ya Almanyayê parlamentoyê operasyona leşkerî ya Tirkiyê li hemberî Efrînê hat nirxandin. Nûnerê Partiya Xrîstiyan, Partiya Demokratiya Civakî, Partiya Kesk di xaftina xwe ya parlamentoyê de ragihandin, ji bo ku li hemberî Tirkiyê tu êrîş pêk nehatiye û plansaziyek tune ya operasyona Tirkiyê li hember Efrînê dijî hiqûqa navnetewayî ye. Parlamenterên Almanyayê ku ji bo mijara Efrînê civiyabûn daxwaz kirin ku operasyona Çiqlê Zeytûnê demildest were rawestandin. Herwiha hin parlamenterên Almanyayê ji bo nîşandana piştgiriya xwe ya bo Efrînê şala kesk, sor û zer lewandin ser stûyê xwe. Hevseroka Partiya Çep ya Almanyayê Şêwirmenda Almanya Angela Merkel û Wezîrê Derve Sigmar Gabriel bi bêdengbûna li hember operasyona Tirkiyê ya ser Efrînê tawanbar kir û got ku bêdengbûn tê wateyê hevkariyê. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsê neftiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hebin. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoyê Rêteze Bêlas Turkiye hetanî şemiyatê bimîn di nava xêr û xweşiyê de.